Êvar baş, bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername el rojanên tête pêşkêşkirin, em radibîn mêvandariyê kesanekî yan çend kesan e bo wekî li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ev giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Û pitir xizmetkirina hewayên hêja û zor berêz, Ebrû Kemra bûyne mêvandariya mamosta û endazyarê zor hêja, endazyar Kemal Mihemed Salih, rêveberê giştî yê Karebê li parêzgeha Dihokê. Babetê me yê girêdayî bît anehiya Xwedê Ebrû ke bi wê çendê ve ka kare bi di werzê havînê de dêya çawa bît. Boçî li van rojên borî kare bi li Dihokê yan em bijîn Herêma Kurdistanê lawazî kefte tê de. Xelkî gelek Gileyî serkirdê çend ronkirine kevin ser wê çendê ka kare boçî welê hat. Di heman dem de pisyar hebin ka li demên dahatî dê kare bi li bajêrê Dihokê ya çawa bîtin. Kare bi di nava kempa û gund û komalgeha de çawa hatiye dabeşkirin û çend demjimêran heye. Berawird di gel parêzgehên dî parêzgeha Dihokê li kîş rêzê têtin ya hebûna karebê. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî va. Evro kedê digel endazyarê berêz hêne giftûgûkirin, hînên hêja jî şêm rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bî dê gehîte endazyarî û dê hête kingeşekirin. Mamostayê berêz destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çaxa evro bo êvara badîna. Zor spas bira. Herê sax bi memnûnî te me. Mamosta, li va roja wekî ku me berî vê gavê jî gotî, diyar bû ku kare bi li parêzgeha Dihokê û bîtin seranserî Herêma Kurdistanê Lawazî keftê de bû çend demjimêreka kareb nebû ew bû paşî li dîv de jî hebûn û nebûn gelek tê de hebû yanî dahêt û daçît dahêt û daçît ev halete peyda bû. Heger cenabê te bi me şiloveyekê dide ser ev halete bi egerî çi bû? Be. Sebaret rewşa karebê torên Herêma Kurdistanê hemî pêkve digirêdayî ne. Wextê berhemênan zêde bît yan kartêkirin li ser hêlekê bête kirin bîte seranserî herêmê. Yanî bo nimûne li 27 heyvê Li saet 7:20 deqe kareba parêzgeha Duhok hate birîn. Taban nefsî wextî Duhok û Hewlêr û Silêmaniyê hemiyê kareb hate birîn. Egerê vê egerekî teknîkî bû. Ev du hêlê navbera mihetê Dokan Çwarqurne du kêbil wêrê hatine peqandin. Taban ji egerekî teknîkî ne ku yanî em bêjin çi rîdaneka dîtirê bû. Ji bar giraniyê ev her du kêbile hatine agir pêket bû. Bo eger ku barê wan her du hêla jî bikefte ser hêlê dîtirê û sistem hemî ji karî derket. Ev egerê serekî bû. Taban teqrîben her wê şevê dorê 12 pîç pîçe kare bizivirî heta saet 3:30 careka dîtê weza asayî bû ve. Û rêja parêzgeha Duhokî 24 sedê ji berhemênana li herêmê têt. Yanî heke em bêjin 100 megawatt li herêmê bêne berhemênan 24 megawatt. Heke em bêjin 1240. Rêja me 24 sedê bara parêzgeha Duhok nûke ser 520 heta 550 megawatt dikare bê li parêzgeha Duhok me yê heye. Zor çina. Mamosta. Taban piştî ev hatiye birîn yanî du rojeka berî wê û piştî wê jî hat nûçûneka ya karebê da êt meselen çend deqe ka da çî te ve bi rastî tewlîda eva vê gavê tête kirin bara pitir şirexê heve tête kirin tinê du wehde me li kaşê şolî da evê dîtirê yanî serif 250 megawatên karebê ji Hevlêr û Silêmaniyê bo me ve têt. Wextê xelelekî li wêrê bît ew xelel yanî wekî bijin kartêkirinê li me jî diket. Yanî ne li bin kontrola me bû. Bes ev e evro cenabê birîkarê wezaretê jî seredana parêzgehê kir. Ev e dupat kir ku ev arêşe hatiye çareserkirin û ez bêjim xelkê me jî şahid ev e ev e du rojek e wez'ê kare bi careka dîtir em çên bêjin wekî berê li hatiye. Zor can. Mamosta hawlatî bi giştî gazinda ser çi heye? Yanî dê bêjîtin dema dibîte çilê zivistanê û dema dibîte çilê havînê. Yanî va her du werza da kareb kêm dibît. Yanî heger qusîrî tê de hebît ew qusîriyê tête diyarkirin, zor dikevîte ber çav. Eger çi ne ku di va her du çila da bêjîn, kareb hûlê tête. Belê, ev xwe xwast di va her du çila da li ser karebê zêde dibît. Ew e ku dibîte sebeb û me wek Wezareta Karebê heta nûke ew megawatê pêtivî bo xelkî bêne dabînkirin ku 4200 megawatt, bi rastî vê gavê 2700 heta 800 megawata li ber destê me. Bes evê jî egerê di xwe yê teyîn. Çêbî di xelkê bêjî Seyda eve hende sal e hûn herê vê dibêjin û daxwazê ji hewlatiya dikin û bêjin zivistanê û havînê. Rast e, 100% ez li gel van me, bes hindek hokarê heyn tesîra li me kirî. Yanî tesîr jî bo nimûne. Ev qeyrana darayî gele tesîra li me kirî. Çi bitî bêjî çi eleqeta qeyrana darayî ev kare bê ve ye. Me li mihetê kaşê em dê behsê parêzgeha Duhok kin. Me heşt wehdeyê lê em şên evro heke sotemenî hebît em 1000 megawatê dikare bibdene parêzgeha Duhok. Nuke 150 heta 160 megawatê dikare bê zêdetir nayê tenê du wehde yê çolî de. Îden em şên bêjin hema li Duhok 800 850 megawatt ji ber evê ezma malî. Malî ye. Ev mihetê 29 megawatî evê ku nêzîkî heve wek televîzyon bînî eve çend teyve hema yê rawestiyayê. Ew jî bo çî musteheqatê di vê kompaniyê nehatîne dabîn kirin û kompanyaka Lubnaniye çêbît kabira ne mustehed e yanî bi sala yanî em spasiya yanî muqawilê xwe dikin ku gelek karî hatiye kirin deyn bes çêbît xelkekî biyanî Biyanî ne nakete evê kirin. Her wisa sotemeniya wan. Yanî ev ê wek heke em bêjin qeyrana darayî çi kar tê kirin lê kiriye ev e bes heke li parêzgeha Duhok. Taban nefsî wext yanî evro Cenabê Birîkarê Wezaretê li gel Midûr Amê Berhemênanê gotî 16 wehdê me vê gavê ji dervey şolîne ji ber gazwêlê. 16 fî 125 bike yanî 2000 megawatê dikare bê vê gavê yanî cahizin be ji ber nebûna sotemeniyê. Çi bît xelkê wisa dê hesasê ket sotemeniyeka kêm e tê te mezaxtin. Taban her wehdeyekê li Hevlêr, Silêmaniyê li Duhok bo êk roj 24 saeta her wehdeyek ku heta 125 megawatê dikare bê 863 hezar lîtra sarf diket. 24 saeta de. Bica wextê tu bêjî 863 hezar lîtr fî heşt bike yani 6 milyon litrê gazê 24 demşimêre. 24 6 6 milyon bi heke tu 500 hesab ke jî mana wê yani dê çend 3 milyar bo rojê dikevin. Yani pareyekî xiyaliye lewma eva vê gavê me hey ev kareba seranserî herêmê hemiya xumaliye û hemî ji gazê berhem tê tenê ev her du wehdet me kaşê ew jî bo çi Çünkü devera me an parêzgeha me ya dûre ji derê te heke ew her du jî fetreke ew jî hatbûna rawestandin. Voltiyetê te xwarê projet me yet avê kar nakin tesîr li ecîzêt xelkî dibin yanî bi neçarî ve evro bi zextekî yekcar cenabê parêzgerê jî dakokî me lêkirî me gotî şîna duya hîn dibû mekene sê çünkü tesîra xelkê me jî dibît projet me yet avê jî. Zor can. Mamosta cenabê te behsê hindê diketin ku kareba vê gavê Herêma Kurdistanê hemî kareba navxwe. Ji vê kareba navxwe çendê li parêzgeha Duhokê tête berhem înan. Wek şiyanê berhemênanê qasdê te. Belê ew ê ku vê gavê di kar da û kar pê tête kirin û ser xelkî balavet bîtin. Ev ê nûket kar da du wehde kaşê ne. Çend ji sedê ya Duhokê ye bû ama Herêma Kurdistanê kareb. Du wehde min gotî li kaşê ne. Kaşê ne. 140 megawatt li Baedrê ne. 140 megawatt li Baedrê ne. Ev ê dîtirê 250 megawattê dî bû meş hevlêr tê. Zor can e. Mamosta di vê karebê xirekê de rêja Duhokê tu dibînî ev e heq û musteheqê Duhokê ev 24 sedê ev bû Duhokê têtin. Çünkü zorbeya xelkî ez ê ya cadê gehîn me cenabê te. Daymen xelkî me gazin dê çi diketin. Xedre li Duhokê dibît. Xedre li Duhokê dibît filanî da û bêvanî da û heta dîmayê. Cenabê te wek ku rêveberê giştiyê karebê. Tu dibînî ev 24 sede xedre li Duhokê hatî kirin yan ev heqê wê dirist hatiye dan. Tuanî yanî xelkek bila wisa tê nege wekî em bêjin 24 yanî ye mehdûd manê wextê Nexêr nexêr wextê zêde bû her goreyê wextê zêde bû ew 24 jî zêde yanî bo nimûne heke vê gavê em bêjin 2000 megawatt yê berhem tên dê hesame 480 megawatt bin. Bes heke bûne 4000 dê bine 900 û tiştek wî taban wî wextî pêtiviyê Duhok vê gavê 750 megawattê dikare bêne. Yani wek rêje hiç muşkile nîne. 750 bû 24 demjimêra. Bû 24 demjimêra heke me 750 megawatt hebin em şên 24 demjimêra. û cenabê te bijît heker ew mihetê dî bêne şûlkirin dê me pitir ji 1000 megawattê dikare bihebît. Yani ev vê haletê em dê firoşî jî kare. Taqa 1179 megawattê dikare bê me li parêzgeha Duhokê tê. Şiyanê 1179 megawattê dikare bê me tê. Û li kîrê çêbî xelkê bêjî seyda ama tu reqema belkî yê dibêjî. 1000 megawatt li kaşê. 150 li Baedrê, 29 li Vêrê, 10 li Akirê. Ev e mihetatê me yê di berhemênanê li parêzgeha Duhokê. Zor baş e. Mamosta Bes tiştê dîtirê yanî ku ez jî li gel vî xelkî me û ev roj jî me yanî wekî bêjin berevanî jî ji vî xelkî yê dikin. Yanî bawer bike em jî her kurê vî yanî birayê vî xelkî ne, kurê vî bajêrî ne. Yanî mesûliyeta wan guneha wan dikevta stûyê me de jî. Yanî heke ew bizanin kanê em çend dakokî pêş wan ve dike çi bî dibêjin yanî yanî hewe zêde mubalaxe jî ya tê de kirî. Sinorê parêzgeha Duhok vêt em zanin berî nike heta ava Xabîrî bû, Bedrîk û Tirbespî eve hudûdê di me bû. Bes vê gavê em teqrîben heft yanî 64 mêga tinê bo Sinûnê, Zumar, Uweynat, Rebîe, Eskî Mosil, Wankê nexêr eve eve qismekiş yanî berokê şerî. Eve heta Sikirê Mîsil teqrîben 62 megawatê dikare bê çi. Manê me hey teleskop, me hey baqop, me hey çiyayê zertik, me hey xazir. Ev ê yanî 80 megawatê dikare bê tinê bo berokê şerê çi. Ev êkiş ez baba yanî ev tişteke ne bi me bûye û ne bi xelkê me bûye yê hatiye sepandin ser me. Û li van cihana çêbît bê te birîn jî mamosta. Şev em karebê ji vana birin. Şev hemiyê em nabirin. Fetira nîvro jî em jê nabirin. Çunkî heke bi şev bawer bike her wextekî kare biçît ev Zarara wê gelek e. Yanî zarara wê hey beramberî me yanî dijminêt me bi xwe bi derfet bînin û wekî bijin zarbêt xwe daweşîne pêşmergehî. Taben heke ew pêşmerge nebît heke em wê bo neken ez û tu jî li vêrê em neşên vî bernameyê û vê televîzyonê vê xizmetê pêşkêşî xelkê. Ev e yanî êkiş ez baba me gotî berokê şerî. Ya duyê jî ku 23 kem yanî çê xelkê bêjî 22 bûn berî çend berî çendeke jî derkar ecem ceve 23 kem pêt awara vê gavê li parêzgeha Duhok. Yanî 42 sadê ji awarêt herêmê hemî 43 sadê yê li parêzgeha Duhok. Bilanê êk aware ji va xelkê me xweşa hede ser bila bêt bijîtî bê ave bê karebe bê rêke taben eve hemiya bûye bargîraniyeka dîtirê ku zêdetir ji 90 megawatê dikare bê nûkeyê bo va aware ku birayet me ne yê qesta me kirîn ve hewiyayet me ne û xudan vê ew ê ne heke boçî sernişî bine çûne xwarê boçî qesta xêr cehnet kir xêr me girêdaneka pêk û du ve hey em xweşî û nexweşî êk û du vê gelek bin. Ev e sebebê yê duyê. Me gotî qeyran heke vê gavê pare hebin em şên gazê temîn kin edê mega. Yani êk yani wekî bijin kefte cephey. Kefte guneha hikmetê êk ev berokê şeriyê zêde bû ya dîtirê aware ya dîtirê jî werzê vê gavê. Yani bo nimûne çi cara me nedîte bajêrê Duhok heta spêdê hişyar bî. Vê gavê here sûkê me heta saet sê şevê vekirîne û heke wêvetir jî nebî. Îden ev mewsime yê hindê nîne ku em wekî bêjin hind cireyê ser bikin. Çünkü here helaq hemiyê şûr dikin, here firne hemiyê kada çi dikin, here necar hekekî kursî, dergeh, hedat, nuza çi tişt. Barekî êkcar mezin yeketî. Yani ez tewaqع dikim, taban ev tewlîda vê gavê me hey 2700 heta 800 me zêdetir lê nayet bo malumat. Çünkü vê em gazê dikerin û me ew şiyan jî nînin. Ev dê bes ev fetra heta eydê ez bar dikim her wez'e dê vî şiklî bît. Yani baştir çu tewlîda nayet. Bes ez tewaqع dikim dê Piştî eydê dê ferqî baştir dê ferqiyek hebît. Ya dîtirê jî heke em bên muqarinê demjimêrên hebûna karebê li parêzgeha Duhok li gel parêzgehê dîtirê bawer bike ev saetê me hey li wan parêzgehê dînîn. Ev jî çêbît ne ku ew me xedrek li xelkekî dî kiriye. Yani torên herêmê hemî êkin. Bes piştî hesse hatîne yani tewzî kirin vê gavê 24 sadê bo parêzgeha Duhokê. 43 sadê ya havînê bo Hevlêre. 33 bo Silêmaniyê. Piştî hesse hatîn me mecmueka icra ku em supasiya kargeriya parêzgeha Duhok ku cenabê parêzgehê ewilî gotîş muhafizê dest pê bike. Bawer êk dam û dezgehê hikûmî ne eva otel û motel û ev molet mezin ku mesela bêjin Rixos e, Sheraton e, Mazî Mall e, Family Mall e. Bawer bike êk ji va li gel parêzgehê li gel rêveberiya min kes mudir amê karebê me tinê me yê hey xestexane projet avê girtîxane. Ev e û bo va her du heyva saylo jî. Me ev ê istisna kirîn ewan 24 saeta heke wekî dîtirê yanî li vêrê. Şwîna 92 megawatê dikare bê bi wan çûn ku berî ku hisê temkêm li gavê 30 megawat e. 62 megawatê dikare bê Bê zivrîne be. Me yê ji dam û dezgehê xwe bo vî xelkê zivirandî û ev xelkê hejiye hiç yanî zêdetir ji bo bê Zor can. Mamosta em dê vê peywendî wergirîn vegerine ve temamiyê. Elo êvar baş. Bavê şanê êvar baş. Belê. Elo. Bavê Reyanî mat gel me bavê şanê nema. Bavê Reyanî kerem ke. Bavê Reyanî êvar baş. Seydaya min êvar baş demê me yê çît heker eziyet nebît. Belê, nemat gel me. Mamosta, berî nûke gelek cara gazin da hindê tate kirin ku Wezareta Samanên Siruştî gazê nahinêrît yan nadet yan nîne bi her şêwekî muhîm nedigehişt. Gaz nîne bû Wezareta Karebê ku va me heta pê bidete şûdî û karebê bidete xelkî. Lê vê gavê eva êgirtinek kiriye em bêjîn va her du wezareta ku cenabê wezîrekî heye ku li ser va her duka kar diketin. Ev kêşa nebûna sotemeniyê heta kengî dê hebît û heger her duk jî destê êk mirov dabin. Be. Taban kêşa sotemeniyê di kengî wextê me mesfayê xwe hebin ku şên gaza spî, panzînê, gazwêlê bo xelkî damî ken wê gavê dê bo eva mehetata jî êne dabîn kirin. Bes ewa me hey me 24 wehde heşt li Hevlêr, heşt li Silêmaniyê, heşt li Duhok 24 a. 13 wan bi gazê şor dikin, du li def me gazê şor dikin. Yani eve nego neha bawer bike çi wezîra nevêt yani wekî bijin Wezareta wî ya lawaz bî. Û nexasime wekî her du jî bikevine stûyê Êk kes. Êk kes da. Eve jî rexekî taben me ji samanê siruştî me ratibê xwe dibin, me budce dibin, me ev hatin çûna wekî bijin berokê şerî eva mesarîfa dibin. Rexekî dîtirê jî em bêjin me berhemênana me wek sotemenî şiyanê wê dayîne bawer bike heta 2 milyona zêdetir gaz wêlê naête berhemênan. Şiyanê mesfayet me daxilî. Evî dî vê bête kerîn. Wextê bête kerîn Taban ne xelkeke êlvêre jî ku dê xwe li min û te girît. Çêbîş Azerbaycan e, wextekî me ji Kuwêt kerî, wextekî ji Tirka bû. Eve xelkek nadete me wekî bêjin heta ku em parê wan bidin. Heke bidin jî dê afa den wekî dî bîte dîsa bargirîyaneka dî her kefte ser vî xelkî. Em dê her du peywendiya wergirîn. Elo êvar baş ez barê me kak dilêre digel me. Elo êvara xêr û xweşî û bereket Ser çavê min. Bilayê bilbil başî bira. Zor zor spas bira. Si serê min fermo. Ez bi xêratina mêhvanê te lê kem te li xêra nayê kem bira. Memnûnê te me. Belê min du pirsgirêk peyda hîne. Piyara min a yekê di dera xudiye va parka hemiye yanî dê mesrefekê zêde û hemî tiştê zêde têne kirin. Erê ev parke yani ne ku mesrefekê gelekê zêde ye û ez bêjim yanî ka heqê karebê ji van parkê mezin tê tewergirtin an ne yanî ku yani heta hinde cara dê hinde parkeka li dest me yanî hinde cara xwe rojê ji gulopê tê ronin hêvgirîne yanî erê peyda ma lijnekî bo tişta nakite mixabin nîne yanî 24 saeta ev gulopek hil yanî Belê. cerîmeya mixabin yanî Ekîd. nebîst چون هەبتن مخابن ev kareba têt yanî ne ku hema hewantaya bo me tête berdestê me û em mesrefê têda dikin û îsrafê têda dikin Belê. Ew ê. Piyara min a duê jî nisbet heqî em hes heqê kare heyvane yani heyvane yani evel dest me تقریبا bite du hey heqê kare عام نهاتیه بجام gelek hes yani em heyvane heqê xwe bîn yani bo me mirtahtir e ku em ku heqê xwe nedîn. Zor can. Memnûnê te me kak dilêr. Kak Zühêr êvar baş. Kak Zühêr kerem ke bira. Belê. Fermo. Bira xêratina mêvanê te kim Zor zor spas. û Ramazanê ji we pîroz dikim. Te jî pîroztir birayê min. Fermo. Min çêreka cenabê Seydayê Kerem ke birayê min. Bes meziya kare bê yani pênc deqa qet etke di malî de hê deh deqa mal de te şilî çareka dî amê te ve de qet evî te ve Belê. malî de qet eken de amê te ve بارك يعني تشبه منيلا أتظن جاء تشبه كيف تقليد تقليد أنا بس رأس وجو بسرعة. Yani me biya bakur te kebab da rû مثلا kengî kengî mal de dihêtin û ممنون تما زۆر زۆر سوپاس بوتە. مامۆستا کاک دلێر بەحسی هێندێ دکەتن بێشتن ئەڤا پارک و مۆڵێن مەزن ئەبێن کو وەکی کو جەنابێ تە گوتی ڕاستە کارەبا وانا ژی ئەم بێشین لێ هاتیە برین وەکی کو هەر گەڕەکەکێ و هەر کەسەکێ دی بەس بیشتن بەهایên کارەبێ چەوا li wana têne wergirtin dîv çûnek heye ev xelke dibînîn nîvro e hemî golopê twît hilin çimku ewî yê tiştekî difiroşît ewî divêtin Herî ciwan bît ew tişta ciwan diyar ket dê bi çi ciwan diyar ket wextê gulop û gelek ronahî li hinda fed. Belê. Taben cihê bazirganî Belê. Çunkî me pênc sinfê teyn. Se'ra mala cuda ye, ya bazirganiya cuda ye, ya zîraîya cuda ye, mîrî ya cuda ye. Vîca taben ev e heke cihê bazirganî bi se'ra bazirganî ji 25ê ji 25 dînara dest pê dike ta 90 dînara. Bes ez bêjim Ya ez têgihiştîm behsê înarê kir ya parka. Belê belê. Taban înara ya cadê serekî ya ne parka ya cadê serekî. Cadê serekî gel projeyê avê ev e fermana Encûmenî Wezîran ev e mehfîne. Em wek kîlowat em hesab dikin ka me çend lê sar yanî çend kîlowat sarf kîne. Çunkî da dûmayê nebine mesarîf yanî bêjinê losis mefaqî di ser şebekê. Em bêjinê meselen ev e hinde Megawatt me dayne înarê an me dayne proje tavê bes heqê wan naête wergirtin. Bes eva parkê dîtirê bawer bike ganzeyeka hera mezin bo me tên seyda pa xelkeke tê tu yêt her yêt hikûmetê ne nexêr xelkekê tê da şor ket yê pare werdigirît em jî wê ji belediyê werdigirin. Zor can. Em dê bi her du peywendiya wergîn paşî timamiya bersiva biradera deyn. Welat êvar baş. Serçava bira tu çawa nî baş î? Memnûnê te me zor zor supas. Bira ew ser kehrebê. Belê. Bira kehreb trafîk layt e. Belê. Pênc deqayê tê deh deqa yê çi dibe. Saetekê di saeta. Yanî tiştê me heye me dikanê de heye seyda tiştên me hemî hel han tiştên me hemî pîç bîn yê saetekê berdinê yê deh saeta pemrînin. Belê. Ev e demeke welê hatî kak Welat an ne wisa? Ha. Û û bo û bo ya kehrebê ya heqî. Belê. Dê seyda cîranê min dê 20 hezarên yê min dê 150 hezarê. Belê. Û belku te pitir wî cîranî tişt hebin kak Welat. Bira tiştê min û ne Xwedê yê min siblêt nîne wî siblêta heye wî 20 hezarê tên yê min 150 hezarê tên. Belê. Gehîne cenabê endazyarî û dê bersivê ser derd îşala kak Welat. Memnûnê te me. Babê hunerî êvar baş. Babê hunerî kerem ke. Alo. Belê. Alo demê avazê. Baştir se serê min fermo bira. Ên başin Seyda. Memnûnê te yine kerem ke bira kerem ke. Seyda eke zehmet bê min du pirsyar ji cenabê Kerem ke. Fermo ser çava. Seyda pirsyara êkê rêveberiya operasyona gera bo Amêdiyê hatiye ser projeya Duhokê ve. Kare bi Amêdiyê hatiye bi ser piya Duhokê ve rêveberiya vê karê. Belê û ew êk ji heşt wê salê ve me me gerekê ku hin şêla dibê eve çend me bê amûde ne bê mihawîle ne. Kîrê bê amûde û mihawîle ne? Belê û me yê daxwazê pê bidawre El kîrê babê hunerî. Babê hunerî bes demî bi demin. Ew kîj ciheyê bê amûde û bê têle û bê mihawîle wekî cenabê te dibîşt. Seyda Şêrazê rext cama heceyî ve me berê cenabê Endozyan jî me yê bûye pê Seyda Cibrayîl. Şêladizê bi rex kîrê ve? Me yê dîsa Seyda Cibrayîl jî da cenabê Kîra Şêladizê te gotê kîş rex mizgeftê ve? Ca mizgefta Hecî Eyûb. Belê. Yanî hîn bê mihawîle ne û bê amûde ne jî. Kare dîr bixûtînîk yanî. Belê. Memnûnê te me zor zor supas bi te babê hunerî. Em dê bersiva biradera deyn. Mamosta Kak Dilêr. Kak Dilêr gotî heq. Kak Welat. Yanî ev hemî behsê hindê dikem bihayê karebê Kak Dilêr bijî bila êk heyv de hemî heyva bên serê heyva bên. Taban evê Yanî bilanê Kak Dilêr û bo bînerêt Badînan yanî ya ya diyar bît. Xwedê em jî hez kin peyvê da bît û taban bes parêzgeha Duhok e em bêjin heyvê da em nabêjin 100 bes çê bît. 45 roj, 40 roj, yanî 30 roj, hindek kêmtir heyvê jî em tenê heke li Hevlêr, Silêmaniyê xolêt wan du heyv du heyva careke. Rexê dîtirê yê Iraqê ew ew taban wekî bijîn hêj xirabtir e. Bes boçî me kêmiya kadirî. Kêmiya kadirî bawer bike ev rojî êkiş wekî bijin daxwaziyê me ji wekîl wezîrî. Wezareta Karebê 18,474 muwazifê tey, 2007 muwazifê parêzgeha Duhok. Ew ê li şolê karebê xerekê. Yanî 10.8. 10.8 xwe rêja me hemî gava hesabata wekî bijin xutal eva 23 sadê ye 24 sadê ye. Rêja me xwe taben 10.8 sadê ye. Wişnîka hindî parêzgeha Duhok jî cebhe û awarêt hatine ser bibe. Yanî em vê ra nagihin. Yanî min 300 hezar û 683 müşterikê tey min 174 edadê tey. Yanî heke her edadekê min biçîte 2000 mala jî vê ra nagihin. Vica yanî bes kaydilêr bila dinya bît. Taben wextê du heyva edad çît baştir e ji heyvekê biçît. Boçî çünkü ew kilowatt teqsîmî yanî bilanê ew pindê netirsin ku bijît welaye vedê mudaaf teqsîmî duyêt bît ew muadele pitir salihê hewlatiye da heke du hey bît heke êkê bît. Yani ew ê bila dilnya bin. Ya dîtirê jî hatin çûna karebê me gotî va roja xelelek hebû. Taban ji bilî ewa ku li dokan çêbû yanî saet 7:20 bû heta 3:30 kareb ev e. Berî wê jî mihetê xormele yê hey her nîzikê Hevlêr e ku teqrîben 300 megawatê dikare bê. Ew ê jî wextê gazê kêm bû zêde bû ew bû sebeb yanî heta em hemî bêzar bûn yanî bawer bike li gel wezîrê babu hema heke an îlacekê lê bike an jî hema hema bitamrîn çünkü fe'len tesîr xelkekî dike. Ya dî biraderekî gotî Kak Welat bêjîtin yanî biha nizat çawa ne bêjtin bo êkî dê bînî parekê gelekê kêm hat bo êkê dî wekî min behsê xwe diketin bêjtin ez û cîranê min yê wî dê 10,000 20,000 hên yê min dê 100,000 ê to 150,000 hên ev gelek kêşe nav xelkî de ve bala. Taban ev geleka hey bes taban ewî biraderî yanî çil dikanayî bî çil mal bî çil her cihekî bî bawer ke em naçin sehkenê kanî wî çi cihaz hene an xanî wî çi tabiq çend tabiq e çend xurfe ne cihazekê pê ve dibêjinê mîzanî. Ew mîzanî heke ewî şik tê de hebît ya zêde dixwînî bila bînî dê fehs kin taban dê te daire daire dê bû jê veke tu dê fehs kin heke we bî taban dê te bedilkirin û ew dê bo te rast vekirin jî bes heke qîraata wê ya durust bît ev e bes gelek ev ê dê bêjin seyda pa ya min çêbît evî biraderî hemîd mîzaniyê rabirî çêbît kabrayekî dîtirî tecawuza kirî taban ev ê tecawuz kirî yanî ev e ew ê tecawuzê diket ew e yê ji pareyê direvît heke kesê nevê navê biçîte nav tecawuza da an Wellahî daira karê bê kara bûyî birît bes va pênc heyva da me 1690 haletê serpêçiyê dirakirî. Ev e delîl serindê ku serpêçkarê teyn. Yanî me negotiye ne bes icraat çi beramberî ve hatine wergirtin 64 milyona cûr qet ejvayet hatine wergirtin ku ew e wextê tecawuz kir 30 hezara jê têne birîn. Heftê sedê ji wan bû wî kadiriye ev ê ku ev serpêçiye dîtî û rakirî. 30 sedê bo xezîna hikûmetê û zayden texmîna du sala jî ya çûye ser 199 milyon yanî em şên bêjin va 1690 teqrîben 263 milyon yê hatine sizadan. Zor jana. Mamosta em dê va her du peywendiya wergîn û paşî dê vegerine ver. Kak hawkar êvar baş. Êvar baştir û xweştir mamosta Bilbil tu çanî tu baş Memnûnî te me zor zor spas. Fermo bira. Spas ziyade dikem mamosta Bilbil ez xêr hatina mêvanê te jî dikem. Memnûnî te me bira kerem ke. Mamosta Bilbil mamostayî behsî serpêçiya kir. Belê. Bawer gel devera şêxan eger tu bê û sehkeyê. Belê. Çêbît mamosta van der saetê zivrin ne evê otomatîkî. Ev edadê zivrin ew ê berê. Belê. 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 Pirxiyekê pêvehê tu şib dîv dilê xwe edadî serî key an jî batê key. Belê. Paşa mamostayê dîv çûnek li ser vê çendê kiriye li devera şêxan yanî bawer ke gelek kesê tenî ew birxî wisa şidandî saet ya rastandî. Belê. Wekî dijî hinde car heqê karebê diêt 100,000. Heyvekê dê ê 15,000. Ev e boçî? Belê. Her ev e bû kak Hawkar? Belê. Bijim her ev e bû bira? Belê bes kareb yani her du heyva tişt tiştê min her piştî heyva berîngî. Boç heyva berîngî 15,000 hatin vê heyvê 7,000 hatin. Zor baş e. Memnûnê te me. Kak Cum'e êvar baş. Kak Cum'e êvar baş. Kak Şoreş derket bira. Kak Şoreş kerem ke. Alo çanî başî bira. Serçavê min Kak Şoreş fermo. Memnun spas şazî. Zor spas bo televizyona Badînan sat û mêvanê wê hêja. Memnûnê te me birayê min. Sebaret pirsyara we Seyda. Belê. Kereba me ya li devera Am. Belê. Alo. Belê belê min haşte xoş haşte. Kereba me komelgeha Kanê me li gel cemaetê jî axif bû me malîde nînin menteqa Amêdiyên de gund û bajêrkê biçîkê te. Belê. Vêca ku şevê kereb naçîtin û şevê kereba me êxlebe bi şevê diçîtin. Belê. Sema pisyara min bes ev e bû em hez kin ku şevê kereba me neçîn me malîde nîne malîdê am. Wekî dî jî Remezana em neşên bila biçek Alîkariya me bikin xelkê Amêdiyê. Zor zor spas bo te, memnûnê te me Kak Şoreş. Bîneran em dê çîne vê navberê û vegerine ve temamiya bernameyê. Gel me bin em digel we ne. Bahîf her dem xweşî û cejn e. Ji bo cejn û helkeftên xweştir, çerez û şirînahî bi tamên baştir tenê li Bahîf bibîne. Bahîf tamtirîn e. Senterê Dîvan bo çandina pirçê. Digel wî sîstemê organîk yê çandina pirçê, Em li Kurdistanê bi taqîgehên taybet û pêşkeftî wê arîşê çareser dikeyn. Duhnê leşê wî kesî de tête cudakirin û berî çandinê bi rêya derziya tête bikarînan. Paşî dê bo wî kesî çandin hête kirin. Heft heta heşt demjimêra ew neştergerî tête kirin. Êk êket înîne derê û êk êket hêne çandin û demê pirş têt di demê du yan sê heftiyan de tête ve. Di şeş heyvan de dê biye xudan pirçeka sirûştî û dê genc bî. Senterê Dîvan bo çandina pirçê Dihok li avahiyê Nexweşxana Dihok ya taybet Nihoma Çarê. Bahîv, berhemên xomalî û cîhanî, reng û cûr bi tam û xweşiyekanî. Baştirîn çerez û şirînahî li Bahîv bibîne, li her dem û cihekî Bahîv baştirîn e. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo temamiya bernameyê. Mamosta babê hunerî yekî şiwa bû ku peywendî bi me kirî, behsê hindî diket ka rêveberiya karebê ew li Amêdiyê vê gavê hatiye bi ser rêveberiya hevayan ne û teman dem de behsê kareba şêla dizê diketin, bêjtin ewa dikevîte def mizgefta Hecî Eyûbî, bêjtin karebê em bi xwe li dîr tînîn yanî amûde li nêzîk nînin, mihawîle nêzîk nîne. Ev e jî bargiraniyek ser milê wa çêkiriye. Belê, teben rêveberiya belavkirina kareba Amêdiyê êkî ji rêveberiyên me ye ku 11 rêveberiyên me Her li destpêkê û heta vê. Ne, 2012 were. 2012. 2012 were êkî ji rêveberiyên çimkî heft qeza ne, heft midûriyatê rêveberiyên belavkirina karebê ew heft, firotina wizê ew jî midûriye, ronahî û li gel kontrolî ev e jî sê û li gel midûriya ame 11 midûriye ne. Amêdî jî êk ji rêveberiyên belavkirinê ye ku serib rêveberiya giştî be û serib wezareta kare be. Zor baş e. Heman dem de behsê şêla dizê û mizgefta Hecî Eyûpî taxî Wellahî vêca ew ê ez ê li gel kak Qaraman ke rêveberê wan ez ê tu salê pê bikem çunkî. Tefasîlê diva ew e. Bes ev birader e yanî ez nizanim kanê ewî seredana wan kiriye an nekiriye. Bes seredana kirî bêjtin me rêveber bi xwe yê îne wêrê muwafeqe jî ya ser kirî lê heta vê gavê çi diyar nîne. Belê. Vêca taban wekî dibêjin kesê nevêt sinorê wî de arêşe û ev e yanî meşakil hebin. Bes wekî dibêjin wez'ê me jî yanî zêde zêde ye xirab. Her çend e em spasiya Encûmenî Wezîran dikin ku berî heftiyeke muwafeqeya kirî 10 milyar bû miwadê tewzî'ê bête kerîn bû herêmê bara me jî du milyar û 300 melyon. Ev ev me re gihît inşallah ev halete dê êne çareser kirin. Kak Hawkar behsê şêxan e diket mamosta. Biştî edadê me hêşta ew in yê zivrin evêt ku wisa ewî diyek pê ve hebû. Bîtin vê gavê gelek ciha mabin jî. Biştin xelk destkariyeka zêde tê de diket. Yê hey kavira dê rawestînî di roja ku zanî dihêne heqê karebê dê wê rojê veketeve. Biştin boçî seredana wê nakin. Heman dem de bijî dê heyvekê biha hêt 15,000, heyvarî dê hêt 100,000 û zêdetir. Be. Cenabê te çi bû çûn? Belê, taben şêxan me gotî 1690 serpêşkar me rakî, 245 wan şêxan e. Eve bara bitir bû şêxan derkeft. 245 wan yê wêrê. Bes tebîetê şêxan me rêza bû xelkê wê yanî wextê tiştekî nav du îdara da bît ev ew ev kar. Taben def me ev ev saetê ew dibêjît em nadanin. Yanî bes ev ew ê dikevinin yanî muşterekê hikmeta xwarê bûyne. Bes ev ê têne têne danan hemî ev ê axlebeta wan ev ê Destkarî tê dana hête kirin. Destkarî nexêr tê dana hête bes ev ê berê belê hatine kirin. Û ev ê hatine xerame kirin û kiriya du sala ser hatiye hesab kirin li ser va jî yanî 245 wek edet û rêveberiya wan jî bi rastî yanî şûlekî baş ê diket dîvçûna va helata ê diket bes heke em bêjin nîne nexêr yê teyn. Û gayet jî ji serpêçiyê kesê nevêt vî navî te ser xwe, bes ew e ku da parey nedet, bes bilanê xelkê me hemî bizanît û elhemdullah jî exlebeta xelkê me dîndar in, vêca em nabêjin hemî bisulman, çunkî çu dîna dizî qebîl nekiriye. Bawer bike ew kareba yanî siplêtê û kabray bi rojî bît li ber û mesderê wê heram bît, bawer bike ew tesîrê li rojiya wî jî diket û li nivêja wî jî diket, vêca bilanê ew ji Xwedê bitirsît. Yanî ne ku em bes ji beşerî bitirsin. Bila em ji Rabbê beşerî bitirsin. Ev e ya xelet e. Ev siplête hewayê tazî bawer bike wextê mesderê tiştî heram bît, mentûcê wî jî heram e. Yanî berhemê wî jî heram e. Vîca em daxwazê ji her xelkekî dikin. Bila nê hin temaya xwe nebêjin wellahî cîranê min 10 hezarê buhatîn serpêçiya kirî. Bilekis heke em durist bin mefrûz e em em eva serpêçiya yanî wekî bijin em rewşenbîriyekê nav da bikin. Ev her malê xelkî ye. Tu ji kê dizî? Tu ji cîranê xwe dizî, ji birayê xwe dizî. Ew xelk e, ew ê ku tu ew pêk ve şehîda den û peykeftiya den û bê mûçeyiyê ye û bê yanî qeyranê ew em xelk em em vê tarîkariyayê ku dabin. Yanî xelkekî tu va qûnaxa dayê borî yanî dewletê mezin wekî dibêjin ku vê gavê kontrola alemê dikin. Wextê dikevine tengaviya da xelkek rabû çû parê xwe hemî dana ber destê vê hikûmetê da xwe li ser pêt xwe bigirî. Yanî mixabin ku em haletê tosa bîn em xwe xwe lê nekene xudan. Zor can. Kak Şoreş bîtin em ê li komalgeha Kanê û me kareb nîne bîstin em hez dikin ku harîkariya me bête kirin çinku me muwelîde jî nîne. Wellahî ya ez zanim menteqa Kanê û Berçê û vê me ev miraata vê ya kirî. Bes heke mexseda wî va çend roja bî çunkî wez'ê karebê piçek ser bes ez ê dîvçûnê kem li gel ka Qareman midîrê wan. Belê. Mamosta êk xala giring heye ew jî ku di va roja de diyar bû ku hindek fermanberên rêveberiya hewe hatîne desteserkirin. Heker cenabê te bi me diyar ketin ka ev fermanbere ser çi esas hatîne desteserkirin. Yan heker hatîne em bêjîn siza dan ser çi esas bû. Belê taben eve çend edad pênc edad li Duhok bûn. Heqê xwe yê day yanî em dibêjin deynek li ser evê bînayetî yê day û li wêrê nehatiye resîdkirin. Yanî careka dî çû her deyn. Sê hewlatî hosayê hatîn em spasiya wan dikin. Ha min gotî berî vê gavê jî min gotî em çin evan eva eva haleta yanî wekî bêjin rabigirin. Ev her sê hewlatiye hatin gotî me parê xwe yê day û delîl jî û ew ê xwe jê tînay. Ev e taben em ev ê ji kesê qebîl nakin bi navê hikûmetê, bi navê rêveberiya belavkirinê an bi navê wezareta karê biçît fêla li xelkekî biket. Ev e me dayîne dadgehê. Neh roja yê hatine tewqîfkirin. Bes uslûbê yê mehakima bi rastî ez neqanûnî me. Kefalet yê hatine berdan û îcraat dê derheq de êne wergirtin û bawer bike ev e careka dîtirê jî teben em qebîl nakin xelkekî hosa li gel me şol biket jî. Ev e îcraatên me ne. Bes ku me çilê kiriye wellahî ew şolê mehkemê ye û em çi cara jî dîfaê ji va kesa nakin û em supasiya wî xelkî dikin ev ê bine harîkar li gel me nehêlin ku ev serpêçe bêne kirin. Mamosta tu dibêjî tu dibînî yan ku gelek xelk gazindê di bihayî de diket, wergirtinê de diket, deynî de diket û heta dîmayê. Tu bêjî ev her sê hawlatiye bi tenê bin eve hatiye serî lewma hatîne yan hêjta yên wekî va hebûyîne xelkî neçiye pê yan neviyaye we biket. Nexêr yê Çimku xelkê dihokê heta ez rastî dirêjiyeke ez bibime ser yanî dibiştêm bira min nevêt ez bi xwe mişkilê çêkem carek bû çêbû yanî nizanîtin ku eve dê Wekî te gotî cîranê te jî dê welê hê, dê welê ketin û yê di jî dê weliyê dî ketin. Wellahî ev e êşeke wekî çawa heke tu çareser nekey ev e dê Dê mezintir dê lê. meztir lê hêt û delîl yanî bo axivna te jî berî teqrîben salek bû biraderek hat muxtebera heke muxtebereka ya tubbiya hey eyn ev halete li defe bû me îna careka dî her ew kabra ew ê hatî dîvçûn kirî gotî seyda parê min ziviran deve û min çi li gel nîne û ey ê baş e Eva çêbît gele yanî xelkê dê bêje Seîd apa hîn va serpêçiya eve meselen me behsê 1600 haleta kir 1600 Heqet ededekê mezin e eve. Yanî eve taben eve ney mezin e beramberî wextê te 300 hezar hebin. Rast. Ma ma êk bo 300 hezarê yanî çi? Ne ededekî mezin e. Çunkî xelkê me me gotî hema rewiştê wî qebîl nake. Bes nefs jî Rabbê me behsê çend nefsê dikirî, nefsil lewame, nefsil mutmainne, nefsil emare bîsû, hemî ev nefsiyate dê hebin. Ev e bes em heke me ageşê ku de hebît bar ke em şên eva birawestînin û ev kabira digehine sizayê xwe û daxwaza me fermanberê me jî ew e ku xwe tûşî va muşkîla neken. Çimkî sum'eta xwe û aîla xwe bila nê nedene. Yanî bawer bike yek ji wan 360 hezar ala esas yanî teb'an texîr kiribûn ne ku ew e dizî ne yanî îtîraf kir belê 360 bes teslîm nekîne ev ê jî çêdibît yanî her çend e ev e ne muberrer e bes çêdibît ev e ev kabiraya nîv ratîbiyê werdigirî çêdibît yê muhtacî tiştekî bûy yê lê sarf kirî gotî heta zivirîn me ve yanî muhîm welew ev em got ev e ne muberrer e bes ev halete jî çêbît hebî çunkî Rabbul Alemîn Kaldanekî wekî pêkavêj de heqet bêt. Dizî jî gotî ew ê diziyê bike destê wî birin bes Îmam Umer Xwedê jê razî bît yek ji sehaba bû ev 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 ew e rawestan ne ku ew e haşa yanî dijatiya evî emrî kiriye bes gotî vêt em ez baba ez baba ew bikin vîca eva jî yanî camêra negotiye me nebîn gotî bawerkê yek ji wan 360 hezar bûne. Yanî çêdibît havê gavê ew aîla ku gotî em careka dî jî bêjin em supasiya wê dikin peşîman bûye ku kurekî meselen tûşî sicnê bît û fesilê û evê dî û sum'eta wî û aîlayî bû 360 bes ma dibû çî xwe gihîn te evî astî ku ev ev serî bê. An jî gelek dibêjin seyda pa ew îcraat taban îcraat yasayî vê te qanûn pê hebî. Qanûn telîmat rênmayet me wezaretê bêjî 30 hezara dê jê birê ucûril qete kiriya du sala dê ser vî hewlatî hesab key me ew jî hemiyê li ser hesab kirî bes aya heke ez ram va hemiya tûşî yanî biçine dadgeh û eva 1600 vêd medresa bû va sicniya çêkin yanî yanî vêd tu daymen wextê tu şolekî dikey vê tu pîçek dûrtir sehkê yanî ema dê teklîfa va li ser hikmetê çend bît bes sê danê zadê wan û evê dîtirê û çê bît. Zor can. Mamosta tata gotin ku dê kareb hête radestkirin bo kertê taybet. Pisyar li vêrê ew e. Kertê taybet dê şê çawa karebê dete xelkî û em hergav jî dibêjîn pişt û penaha me hikûmet e. Wellahî ez bi xwe sed di sedê li gel hindê me heke biçîte kertê taybet dê necahetê jî pitir înît, demjimêrê dikare bî jî dê pitir hebin, xelk dê pitir pêgirî bît. Eger. Eger. Em em dê hinde nimûnê dî înin da da bo me diyar bît. Piştî panzîxanê ehlî vebûn ka muşkîla panzînê ma. Piştî ev telefon û ev eman kanê berî nike heke heke heta me êktîna xetê me yê telefonê tasnîf kir. Bo mal tenê tîna jî. Aha. Yani çend ev kirin. An jî bera Xwedê va malî da têt ku her malekê ji va ev 300 hezarê ku muşterikê me heyn hemiya xetê yê karaba malî jî hey ka bila ey şêt heqê wan nede. Bes were hewlatiyê me çi bawer bike 48 milyara. Hewlatî wek parêzge taben eve deynêt muterakim in yêt yêt va çend sal e yêt 48 milyar vê gavê Pirsyar min pêrî ew mamosta yanî boçî xelk parê muelîdê dê det boçî xelk parê dî nadet yanî her eve bo eger ku hîn bêjin vê ten biçîte destê kertê taybet de da kertê taybet biçêt karê xwe Nexêr hinde tiştêt hey hinde tiştêt hey em bila nê em çavekî nizim nesehkene xwe hikmeta xwe. Qerzê heyn bo Iraqê taban yanî em sopasî ve dibêjin ku yê hatiye tedbîtkirin hindek ji wê bo bo herêmê bo herêmê ye bes merc e. Yanî ez bixwe êkiş pişikdarê ku ew reforma aborî hatiye kirin cenabê serokê herêmê û serokê hikûmetê û banka duwelî pê re bûy hinde merc danayne ser. Yanî em dê pareyê de newe ne tu biçî pareyê hema hosa yanî mezexî bê beramber û netîce tê ve nebî. Eve êk ji wan lazim îade nadar eva karebê de sîh sedê kareba herêmê ya tête dizîn yanî ya tu berze dibî. Taben wextê em bêjin dizîn meqsed nayête xwandin yanî çi dibî vica her şiklekî ya tête mezan ew Qebîl nakin evê jî. Vêca elvêrê Benqa Duwelî hindek şirîkatêt muxtas Emerîkî û Brîtanî ne yê karê ser dikin ku evê çawa li alemê çimkî ev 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 haletê em tê da çûn ev dewletê dor û berê di me jî û alem jî barike hemî di va qûna xerayê çûy. Bes hêdî hêdî yê li xwe zivirîne ve. Wezareta Karebê jî taybet sekterê belavkirinê eve dîçte kertê taybet û li bere jî ku li 2017 dest kar jî dike. Ku den ev kertê taybet e sala 2017 de. Zor baş e. Mamosta li berî nûke tata gotin ku wergirtina parey wergirtina parey dê bîte bi şêweyekî em bêjîn nimûne elektronî yanî tu şêyê li mala xwe Parê xwe def ekey ku bêy ku kesek bête ber sîngê te û bêtin dergehê te bi qotî dibêje te ev e parê te ye û heta dîma heta tu li mala bizanî ka çend pare bo te vê heyvê hat yanî te bayê çendê kareb mezaxtiye. Kengî ev e dê çê bî? Belê welahî kak Bilbil ez bêjim ev e me gele ca gotiye û dê tikrar kim ev e. Ev e berî sê sala me ev e kirî. Me ev e kirî. Hema her êk Bête websaytê Rêveberiya Giştiya Karebe û Parêzgeha Duhok, El Îstîlam an Fatûre, bi Çawa çin ya rêveberiya hatin û çûnê xeramatê tirumbêlê. Dê bêjte te vê heyvê heqê te hinde ye hatî, deynê te jî hinde li ser te ne. Ew hawlatît, şêt, harîkarî hikûmetê bît, ew biraderê dibêjî seyda da nebîte bargiranî, hema li mala xwe sehkemê, çim kiriya xwe ya karebê bidem, heke edat nehat. Bes eve yanî wekî bêjin muberrir in. Ez nizanim ev şirîka tê çi dibî tiştekî wisa biket. Bes vî haletî dê muhtac bî lazim eva eva mîzaniya xira bedil ket. Eva 300 hezar ku heta dûma heyva 5 300 hezar û 683 mîzanî me yê heke herêk 20 hezara bît. Were heke em vêga vê rabin vî sistemî va biguhorin dê çend milyar teklîf li ser hikûmetê ket. Bica ev şirîke min bawer e yanî yekemîn pêngav dê vê ket. Yekemîn pêngav dê ev ê. Zor baş e. Mamosta dayê min berev dîmahekî ve çûm vêt ez dîmahek pisyar li cenabê te bikem û heger mizgîngeka xoş hebît bo di vî werzê havînê de werzê germê û taybet heyva de hatî de ekî dê germ pitir lêhêt. Cenabê te çawa dibînî dê kareb hosa bît yan jî li va 16 17 saeta bît berev 20 saetiyê ve biçît? Nexêr ez teweqe nakim zêdetir lê bêt. Dê ev 2700 heta 800 megawata bin. Bes ya me wekî bêjin her dakokiye, daxwaziye, ev e pirêka hewe ku heke Encûmenî Wezîran gel samanê sirûştî şêt va du heyva ji ber vê germê dextekî li xwe biket her çend e wekî bêjin gele deyna wî ketîne ser hikûmetê bila ve va du heyva ez daxwazê dikim va du heyva harîkarin bes heke Li dû van megawata nexêr ev saete hema dê navbera 15 heta 16 saeta de. Belê. Mamostayê min dayê min berev dîmahîkê ve çû eger cenabê te peyveka dîmahîkê hebî tu şey kerem. Wellahî em supasiya xelkê xwe dikin, em dewaîrê dixedemîne, em xizmetgozarî ne, xizmeta vî xelkiyê dikin, bar bike bi şev bît, bi roj bît, eynî bît, eyd bît, karmendê me yê amadebaşiyê da ku giriftê di va hawlatiya bêne çareserkirin, tenê ew daxwazî me ye hey Em projî ne û em şên bêjin 95 sedê xelkê me bisulman e vêga vê projî ne ew tiştê zêde rica en. Yanî me hikûmetê me gotî şiyanêt me eve ne. Bes bila pêlin ew tiştê zêde em nabêjin nedene şûlî. Ew tiştê zêde ve bila bêne vemirandin. Dar rexekî dîtirê ev birayê me yê li berokê şerî, ev birayê me yê li bin va çadira, ev nisaxê me, ev xelkê me ew ê ku me lê kiriye tarî da em şên. Çunkî wextê em behsê 300,000 muşterika dikin, bawer bike em şên gelek û gelek bi sanehî ev ê eva saeta zêdetir lê bikin. Yanî delîl ser hindê, ser vê axivina me. Heyva pênc 491 megawatê dikare bê me dayne parêzgeha Duhok. Duhok her eve bûn. Awarê tu her eve bûn, cephê tu her eve bûn. 20 saet û 40 deqiqa me kareba day. Vê gavê ez damanê deme vî xelkî ku 525 heta 530 megawatê dikare bê yanî zêdetir. Boçî dê bîte 15 û 16 saet. Aye tiştekî zêdetir hatiye ku eve kêşe mena wê em in. Vêca aha li vêrê em şên careka dî va saet çunkî wek megawat ez wan pişt rast kem dê zêdetir em yanî ew ê teyva pênc zêdetir lê ken bes eva dî harîkariya me hemiya ez li dayra xwe yî dî li mizgefta xwe yanî bo nimûne em dê malê di xwe dê diçî nivêja mexreb dê ken dê siplêt xira hêlne hil wela da hata eyşa wextê têt ya hûyîn bî an dê nivêja êvarî ke da mexreb yanî daxwaza meş mizgefta meş medrasa meş yanî dewaîrê me xelkê me harîkar bin em em bilanê me ev e heye 2600 700 heta 800 megawata zêdetir me nîne bilanê em wekî bijin bi raşka wane gelê ku dibaxivin eva dîtirê bila em xwe harîkariya ê ku dibikin heyva xêrê ye em destê ê ku dibigirin berî em daxwazê bikin. Belê. Endazyar Kemal zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Her sax bin. İnşallah ku me hindek wekî bijin pêşniyar û ev e dabine xelkê me û melumat ku ew jê îstîfadê jê bikin. İnşallah amîn. İnşallah. Belê bînerên hêja û xoştêvî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka Evrûke ya bernamê hewe êvara badînan hîvî dikem em şiya bîn pîçek xizmeta we yên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekên dî li vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em xatira we.